Van nêca piştî nêzî mehekê ji astengkirina hikûmeta Şamê ji bo derbasbûna alîkariyên mirovî ku ji xelkê Silêmaniyê a Başûrê Kurdistanê û gelê Kobanê ji bo mexdûrên erdhejê li Şehba û Helebê hatibûn şandin, di çarê vê heyvê de radestî Desteya Karûbarê Civakî a Herêma Şehbayê hate kirin. Nêzî 20 kamyon ji bo Şehbayê hate rêkirin û 10 cî ji bo taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê hate rêkirin. Em niha li depoya Desteya Karûbarê Civakî a Herêma Şehba li navçeya Ehdasê ne ku ev alîkariyê ku wekî hûn dibînin madeyên xwarin, betanî, alavên malê ku ji mexdûrên erdhejê hatibûn rêkirin. Li gorî Desteya Karûbarê Civakî ku ev alîkarî wê bi riya meclîs û komîn bi awayekî rêk û pêk bên belavkirin. Em bîr bixînin jî ku hikûmeta Şamê li ser dergeha Tayha piştî heşt rojan ji astengkirina ev derbasbûna alîkariyan ji bo Şehbayê û Helebê hatibû kirin, di çarê vê heyvê de gihîştin Şehba û Helebê.